Behsa hunerê bikin ji ber îro roja cîhaniya jinan e heştî Adarê ye. Bi vê helkeftê li her derê çalakî bi rê ve diçin jin çalakiyan li dar dixin ji bo roja xwe. Hunermendan jî klîpên xwe ji bo vê rojê amade kirine. Di nava wan de jî hunermenda Kurd Narîn Feqê ku vîdyoklîpeke xwe bi vê helkeftê ve belav kiriye. Hunermend Narîn Feqê ev stran bi navê Jin Jiyan e belav kiriye weke rêzgirtinek ji xebat û tekoşîna jinên Kurd. Ji bo vê di nava vîdyoklîpê de çend xanimên xebatkarên Kurd tevlî bûne, beşdar bûne. Sînem Xan yek ji wan jinan e ku di vê klîpê de beşdarî kiriye. Ev stran teksta Edîp Çelkî ye, mîlodî û karê dabeşkirina muzîkê ji aliyê Elî Şakir ve hatiye encamdan. Agahiyên bêtir em ji Narîn Xanim bi xwe werbigirin. Lê em hinekî guhdarî klîpa wê bikin, pişt re ez ê biçime cem Narîn. Jîna azad min armanc e, êdî nemane tirs û lez. Mirovim ez dimînim, ez xudan xewn û umêd û hez. Jîna azad min armanc e, êdî neman min tirs û lez. Êdî neman min tirs û lez. Êdî neman min tirs û lez. Bi wek hevî bi ya sodad bihêlin ez bijîm azad. Narîn Xan roja heştê Adarê li te pîroz be, klîfa te jî pîroz be, ser xêrê be. Em li te guhdar bikin çima te îro hilbijart ji bo ku tu vê klîpê tê de belav bikî? Meseja te çi bûye bi çêkirina vê klîpê û vê stranê? Silav û rêz bo te kekê dildar. Destpêkê ez hez dikim bi rastî bi helkefta heştê Adarê Roja Cîhanî ya Jinên Kedkar li her çar parçeyên Kurdistanê lê jinên me yên Kurd çi li Kurdistanê bê li çi li cîhanê jî bê û her wisa li karmendên Rûdawê pîroz bikim. Di dîroka min ya hunerî de ev e cara duwemîn e ez stran li ser jina Kurd belav dikim. Cara yekemîn sala 2009 bû. Ji peyv û awazê mamostayê me Memo Seyda min strana Hêvî belav kir. Egera wê ew e ji ku vedigerê bi rastî ku ji bilê karê min yên hunerî min xwendina yasa Magister Dewlî min xelas kiriye. Bakrewanda xwe ya xwendinê digel hunerê bi hev ve ez girê didim û hez dikim bi rastî hemû car wextê ez klîp çêdikim ez peyamên xurt bo miletê xwe yê Kurd belav bikim. Li Swêdê eger ez wekû keçekî Kurd nêzîk sih sal e ez li Stockholmê dijîm. Li vê dê eger em ferq û cewazî bikin navbeyna sala 2018 keysêt me yêt Kurda ji nav wan de keçêt Kurd, keçêt Ereb, keçêt Efxan nimûne pileyên yekemîn in ku rêz digirin ku mixabin ji ber sedema kuştina ji ber egerên namûs û şeref têne kuştin. Sala 2018 ez dixwazim bi wê yekê amaje bikim ku 1046 keys bûn li Stockholm tenê li Swêdê û li sala 2019 de gihîşte 1370 keys. Mixabin. Peyama wekheviyê, peyama azadiyê, peyama ku Kurdistanekî wekhev ku mafê jin û mafê zelam tê de yek be. Ez hez dikim bi rastî ev klîp jî ji layê derhênerê bi twana Hejar Dihokî. hatiye berhevkirin. Min xwest ez mîksekê di navbeyna rola jina Kurd ya têkoşer, rola jina Kurd ya klasîk ya berê digel rola jina Kurd ya modern têkel bikim. Xwendina min di nav van sala de û her wisa ew salên ku ez di nav karê hunerî de dijîm, min xwest ez wan kesên ku hemû di vê klîpê de beşdar in wekû mîna Gulan Avçî ku parlamenter e di nav Partiya Lîberal de li Swêdê, Tara Twana ji Partiya Sosyal Demokrat, her wisa Xanim Seyran Duran ku Seroka Yeketiya Afretan e li Swêdê û her wisa Sara Muhemed ew jî Seroka Berpirsa Rêkxirawa Glem Aldrig Pêla û Fadîmê Firênî ye. Li Swêdê wekû we dît jî bi rastî di klîpê de wêneyên nimûne du jinên ku gelek navûdengekî gelek bihêz li dora xwe vedan, Pêla Etroşî û her wisa Fadîmê Şahîndal ku di sala 2001 de ji layê malbatên xwe ve hatin kuştin. Belê. Min xwest bi rastî ez wan hemiya kom bikim. Belê yanî me rengên cuda dîtin di nava jinan de yên ku di klîpa te de beşdar bûne tu xelka Rojavayê Kurdistanê basil. Rojavayê Kurdistanê di van salên dawî de tu zanî jin şervan e, jin dayîk e, penaber e, koçber e, sebiye ye. Yanî jina malê dayîk e. Her tişt e. Lê di li gorî texmînên te weke hunermendeke jin ku xelka wê parçeya Kurdistanê ta çend rewşa jinê baş bûye? Yanî li gorî te ber bi başbûnê ve diçe yan di aliyekî de sekiniye wek xwe ye, xerab e? Ez hêvîdar im bi rêya vê klîpê êdî bi başiyê ve herê bi rastî. Niha ev e demeke bi rastî ez berê xwe didim medyaya Kurdistanê. Mixabin hemû roj em seh dikin, guhdar dikin ku jina Kurd ji ber gelek egeran û yek ji wan egeran bi rastî ez dikarim bêjim jî rola sosyal medya Rolekî gelekî mezin li dora xwe girtiye ku hêliştiye meselen mala gelek malbatan hatiye xirakirin bi rastî. Hetmen tendûtîjî li berambera afreta Kurd nehatiye sekinandin mixabin. Belê. Ez hêvîdar im ji ber vê yekê jî bi rastî bi rêya vê klîpê min xwest ez wê peyamê belav bikim da ku miletê me ew rola klasîk ya berê û ya nû bigihîne jina Kurd çi pêşmerge bê, Çi şervan bê bi beşdarbûna her wisa xanima hêja Sînem Mîr Celal ekî azad, Kurdistanekî wekhev belav wê namê belav bikin ji bo miletê me da ku mandîbûna jina Kurd di nav civaka me ya Kurde de Kurdî de zêde bibe û bêhtir rêz jê re bê girtin. Belê. Narin xanim em piçekî guhdarî klîpa te bikin pirseke min e dawî dê hebê em hinekî li klîpa te temaşe û guhdar bikin. Şonara me ez dengê gund û şara me Min kezî Dicle û Furat im Zînim şîrînim sara me Merovim ez dimînim ez Xudan xewn û umêd û hez Jîna azad min armanc e êdî nemane tirs û lez Merovim ez dimînim ez Xudan xewn û umêd û hez Jîna azad min armanc e êdî neman min tirs û lez Êdî neman min tirs û lez Êdî neman min tirs û lez Bi wek hevî biya sûdad Bihêlin ez bi Narîn Xanim jina azad kî ye? Jin eger çawa be weke hin ji xelkê Rojava dibêjin jina azad çilo ye ku jê re bêjin ev jin azad e. Bele. Bele. Kekê Dildar ez dixwazim bi wê yekê amaje pê bikim. Dema wextê gava mirov behsa azadiya jina Kurd dike, ez dixwazim tiştekî ronî bikim ji bo hemû guhdarvanên me re û temaşevanên me re. Jina azad gelek malbatên me yê Kurd hene. Çi li hemû welatên Ewropa bi taybet li Swêdê ew tişta ku min dîtî ji sala 2001 de dema ku nimûne Falimê hate kuştin û pêla Etrûşî bajarê Duhokê ji destê bavê xwe ve û apê xwe ve hate kuştin, ji Swêdê hate birin. Ez hez dikim bi rastî bes tenê jina azad ku ez behsa jina azad dikim di klîpê de peyamek belav bikim ji bo Hemû malbatê me yê ku têne Ewropa di cîhanê belav dibin, irf û adetê xwe yê eşaîrtî di gel xwe neynin. Yanî eger mirov bê welatekî li Ewropa, mirov li Ewropa bijî, yanî li gorî ku min fam kiriye, yanî çendîn sal e ez li vir im, di nav kar û xebat dikim, her wisa di nav Migrationsverket Swedish Migration Board ez digel penaberan jî her wisa di warê yasa de kar dikim. Ez hez dikim bi rastî peyamekî bavêjim ji bo hemû malbatê di Kurd erf û adetê xwe bi xwe re neynin pêwîst nake mirov bigihê rêya kuştinê û mirov bi rêya kuştinê mirov mixabin kesê hêja wekû jina xwe yan jî xanima xwe ji dest xwe bibe. Yanî mirov dikare bi riya aştiyane, bi riya demokrasiyê, mirov bi riya diyalogê mirov malbata xwe mirov bi malbata xwe re bipeyve û mirov her wisa malbata xwe bi rengekî ciwan perwerde bike. Baş e. Ew peyama azad e ji bo min bi rastî, bi taybet wekû keçekî li Ewropa. Hunermenda hêja Narîn Feqê tu ji Swêdê tevlî bultena me bûyî gelek spas ji bo we. Dem baş dubare pîroz be.